Dem baş temaşevanên hêja bi xelekek nû re di bin navnîşana Amûdê, Efrîn, Pend ji ber ku mêvanê min ji Amûdê Diya Şiyar e. Rêz û silav ji te re Diya Şiyar. Serçavê min gelkî bi xêrê mamoste. Xêr hatin. Sax be ji Efrînê jî serçavê min spas. Ji Efrînê jî mamoste Mistefa Henan bi xwe mamosteyê zimanê kurdî rêz û silav mamoste. Serçavan saxî û silav bo mêvana te jî Diya Şiyar bi xêr hatin. Silav û rêz bo hemû temaşevanên kanala te jî. Sax be. Zor spas. Dîsa em ê dest bi pendê xwe bikin. Her car ji xwe ez vê pirtûkê dibêjim. Em ê hindik penda ji we bipirsin, pênc pend tenê. Em ê dest bi Amûdê bikin. Amûdê ji xwe kurd dibêjin berfa spî û mirin ber deriyê her kesî ne. Fermo ke. Destpêkê em spasiya te û mêvanê te dikin û temaşevanê hêja ê li me guhdar dikin û înşallah rojên xweş li pêşiya we hema bin. Peynda te dibêje berfa spî li ber deriyê her kesî. Û mirin berê. Mirin li ber deriyê her Yanî evaya kesek jê naflite mirin e. Û berfa spî jî wek dibêjin no ew ew çar mitrê kefen em ê em ê bi xwe bibin em tişkî bi xwe nabin yanî gerek xelk merov giş zanibe no em mêvanê li dinyayê ne em ê tev koçbar bikin û em ê herin gerek mero dilê hevdû nehêle Mero muamela mero baş bi, zimanê mero xweş bi, mero kes ê dora xwe aciz neke. Mirin li ber deriyê her kesî yanî kes jê naflite. Ew e. Belê. Em ê herin em ê herin Efrînê, Efrîna Delalê. Dîsa ez ê bêjim mamoste Mistefa Kurd dibêjin xwe berfa spî û mirin Fermo ke. Spas ji pirsa te re û spas ji şirovekirina Diya Şiya re jî. Ez kanim bi şêweyekî din şirove bikim. Wek mirin dibê nayê veşartin. Daxê mirîk çêdibê li ber deriyê malikê, qerebalix çêdibê, şîn çêdibê, wekî dibê reşiyê digirin. Nayê veşartin. Ew mirî xelk alem tê ji bo xatirê xwediyên mirî. Û berf jî li serê çiyan eger çiqas çiyakî dûr be heya çavê me re dibînin gi berf hebê ew berfa li ser wê çiyayî dixuyê. Tu nikanî wê berfê winda bikî, berf xuya dibê li ser çiyan û mirî jî li pêş deriyan xuya dibe yanî. Eva tiştekî ne tu nikanî veşêrî wa tiştî yanî. Ji her kesî re tê xuya kirin ew dibê. Belê, ji xwe bi xwe nayê veşartin, tiştekî wilo nayê veşartin rast e. Ev jî heye. Baş e, îja ez ê ji Efrînê dest pê bikim. Kurd dibêjin Bilind rûnê û gotinê biçûk bike. Bilind rûne û gotinên biçûk bike. Ez ê hema di ber re wekî dibê pê kenokê ji te re bêjim. Got yekê çû yek xwe bixwazê çû mîvandarî malekê got bavê te min kir got kurê min li cîkî bilind rûne. De heva at malê nêrî dûr xwe nêrî ku derê bilind e li cem ma ba me Efrînê istar heye. Istar ciyê nivînan didin ser hev. Ciyê nivînan doşek û mitêl û arxan didin ser hev di çû xwe çek li ser ora li wi derê rûnişt. La got tu çima li wir rûnişt? Got bavê min temîl min kirî gotî li ciyekî bilind rûne derbike. Eva dibê bilind rûne û gotinên biçûk bike yanê eva wateya xwe didê tu çiqas ast bilind bê, tu çiqas zana bê, tu çiqasî wekî dibê zanyar bê divê tu xwe nefs nizm bikî. Xwe nefs nizm bikî. Bila nefsa te nizm bê lê gotinên biçûk jî bibe. Gotinên mezin derewan û vir û fîtan neke. Yanî yekî gotinan bikê bila bên bawerkirin. Keskî ji me re bawer bikê. Eger tu gotinê mezin bikê welle min sala çûnî min ewqas welat dan hev. Sala çûnî va zivistanê ewqas. Kew min kuştin. Va yanî tiştên hene tên bawerkirin, tiştên hene jî nayên bawerkirin. Di baweriya min de mirov gerek divê li gor pê zanê û li gor pê kanê bikê. Tiştê me re zanibê me re bikê û tiştê ez nizanim ez nêzîkê nabimê. Ez nabêjim ez hemû tiştî zanim û gotina na ez bikim ku ne dûrî êqil bê, dûrî hişmendiyê bê, dûrî hikmê bê, ez xwe bes mucerred xwe pê venim. Yanî mirovê zana ê nefs nizm gotinên dûrî zanyariyê, dûrî ilm, dûrî mentiq nakin ez bawer dikim. Belê. Amûdê dîsa ez ê bêjim kurd dibêjin bilind rûnê û gotinê biçûk bike. Ev tê wê watê mamoste eno kesê ku hiş xwe bike, hiş nefsa xwe bike, gotinê ne xweş nabêj, gotinê ne liyaqî xwe wek ku em dibêjin, gotinê wilo tim gotinê rakis dike, ku xwe biçûk nake, yanî xwe xwe bê tehm nake. Yanî tim tim gotinê wî li ser wî mehsûb in yanî. Ew kesê hiş xwe bike, qedirê xwe bigire, xwe nake mistewa her kesê ku ku rûnê û gotinê ne xweş bêje û yanî nefsa xwe danaxîne. Ez wilo dibînim yanî. Belê ew belê bêtir jî ser xwenedîtiyê yanî xwenedîtî yan tekebur gava tu ciyê bilind rûnê gotinê biçûçik bike ji bo xelk te erê bikin, te qebûl bikin, tiştekî xweş. Baweriya xelkê bi te bê e. Belê. Belê. Ê baş îja ez ê ji cem te dest pê bikim. Amûdê, Kurd dibêjin bi hinê minê tu xelas nabe ji gotinê jinê. Ev tê eno yanî tala dibêjin yanî wilo dibêjin eno yanî talabê jinê pir in. Te got doza tişkî bike jê venagere. Yanî çi qasî te te yanî jêr tişta bîne û li hev bîne û wela min nikarîbû wela min niza çilo nekir wilo nekir jê xelas nabe. Îca a xweş hema yekser rastî jêr bêj û hew. Wela çêtir e. Erê ha. Xwe jê xelas kir. Belê baş Efrîn dibê çi? Dîsa ez ê bêjim Kurd dibêjin bi hinê minê tu xelas nabe ji gotinê jinê. Bi Xwedê ez dûrî şirovekirina diya şiya narim yanî rast e ev jî li gor baweriya jinê dimîne yanî ew jina bi bawer ewa bi hevjînê xwe re wekî dibê li hev hatiye bi muntekê min e bi hev re rast radibin rû dinin. Eger dibê tu li kêlê mana bigerê tu jin nabê. Kêl bayê tiştê pê genim dipîvin mana jî yanê hicec ya mehane yan bihane yan tu lê bigerê Dengê te naye mamoste Elî awê te girtiye. Min min girtiye mamoste tu berdewam bike ez di Yani carna li ba me li Efrînê dibêjin dibê kêlê mana tije nabê. Kêl ew ê mikyalê pê genim dipîvin. Tu li çiqa li carna jî dibêjin tu çiqas sing bikutî ew ê ewqas cihêr pê ve bikê. Cihêr jî cih ew tûrikê dawêr tê de êm dikin dixin Stûyê dewêr yanê tu çiqas sing bikutî ew ê çiqas ewqas cihêr pê ve bikê. Di baweriya min de eger bawerî hebê di navbera mêr û jinê de tîqet hebê ê ji hev di bawer bikin û bi kinî yanê bi kurtî ê şiro ew ê mijarê bi hev fêmkirin bidin. Lê jina me wekî dibê rêz û silav ji jinan re hemû jinan re Eger yek li mana bigere, yek li hiceta bigere, yek li tişta bigere, tu çiqas gotinan cê re bikî, tu çiqas muhawele bikî, tu yê bi bawer bikî, ewa wekî dibê di vir re dikeve, di vir re derdikeve. Di guhekî re dikeve, di guhê din re derdikeve, guh nadê me re yanî. Belê ji xwe kurd dibêjin yeka din jî heye ew jî di vê pirtûkê de yî dibê bilavlava mirov ji ber jina xwe naçe derê yanî bilavlava lavlav recawat in Erê gotinên Îca Xwedê me re bistrîne ew yanî ew jina di pitpitê dike dibê pit Mamoste mamoste dizane ê me êm nerîna me eno yanî gerek rastî keve merov hev rast û rehnî be ev qe li pitpit û tişt giş tune yî. Mero serê xwe direyihîn. Rast. Belê. Belê ez barim. Ê baş e ez ê ji ji xwe ji Amûdê min dest pê kir ji ez ana Efrînê. Kurd dibêjin biratî xweş e lê bi rastî. Biratî xweş e lê bi rastî. Ji ba min. Belê, belê mamoste. Bi rastî biratî xweş e lê divê her di alî wekhevî tê de hebe. Yanê destdirêjî tê tune bê, kes di mafê kesî nexe û kes di destdirêjiyê zor û zilmê û tadeyê li kesî neke. Yan birayê xwe tu heqê te çi ye, tu heqê xwe bibê, mafê te çi ye û tu mafê birayê xwe jî bidê wî. Û wekî divê wekî wek hevî tê de hebê bi hev re bijîn derbikin. Lê carna jî birayek zorê li birayê xwe din dikê wek metelûk kurdî heye dibêjê bira mera çûkê gira be ne çûkê bira be. Ev jî nîşana ku pir caran birayê mezin Tehdeyê li birayê biçûk dikê, destdirêjiya lê dikê, mafê wî dixê û wî tune dikê. Yanê carna jî ev jî zikreşî, kîn û hiqd di navbera birayan de diçînê. Lê dema ku hezkirin hebê, wekhevî hebê, tu mafê xwe bibê û mafê birayê xwe jî bidê, di baweriya min de tiştek çênabe û birayê rast bira bi hev re bijîn yanî. Belê. Baş e diya şiyar yan Amûdê. Dîsa bêjim biratî xweş e lê bi rastî. Tu çi dibêji? Ez jî dûrî şirova mamoste narim. Heme tişt bi rast û rihnî xweş e. Yanî bira bi, heval bi, cîran bi, ahl bi. Yani tiştê bi rastî gelkî xweş in. Yanî mero te'dêl hev neke, mero zilmê li hev neke. Yani tev go yani birê mero bijî mero li hev mon jî bike bes divê mero zilmê neke. Mero heqê hev nexwe, malê hev nexwe, mafê hev nexwe. Yani dinya dinya tev ava bûyî li ser rastiyê û û rihniyê û mero bi hev re yani bi hev re bijî bi rast û rihnî wê dinya gelkî xweş be. Îca çawa mero bira di malekê di mero tehdê li hev bike nexweş. Mero bira bi rastî bi hev re bi heta ne birê te bijî bes kî bi mero bi hev re rast bi wê wê gelekî baş bi yanî xweş. Belê, baş e ez ê ji ana cem te îca dest pê bikim. Amûdê yan Diya Şiyar, Kurd dibêjin bi dijmin re zimanê xweş û pişta hişk. Dijmin her ji xwe dijmin e, divê sîqeta mero pê neyê. Yanî wextê yanî çi qasî tu jêr xweşî pê re bi ê wê çavsoriyê davê te û dijminê te yî, dilê wî ji te reş î yanî. Îca tê ji bo ku tu pirsgirêka xwe bibi serî, tê zimanê xwe pêr bi rûyê yanî bi rûkî xweş pê re bi Bes her bera sîqeta te bi dijminê te neyê. Yanî her dijminê te dijmin e. Na bi hevalê te û na bi birayê te. Yanî tim dijmin e. Çi qeysî tu wî li hev bikin, heger li ser welatkî be, hek ser ticaretkê be, hek ser tişkî be, her ewaya zikreşiyê davê te. Erê wê di rê te bikene bes ew a wî dilê wî de yî. Bes pişta xwe pê girê ned. Ê mizûlûn. Efrîn, Kurd dibêjin bi dijmin re zimanê xweş û pişta hişk. Ê rast e, wekî dibêjin niha dîrokê jî tekez kiriye, îspat kiriye bi bi zordariyê, bi hişkiyê, bi wekî divê bi şer û cengan yanî çiqas şer û ceng çêbîne dawiya wan li hevrûniştin e. Bi ziman, bi axaftinê gihiştine ev deter. Yanê kesî bi sîlehan li hev hatiye, bi destê zorê gihiştiye hev tune ye. Divê tu bi dijminê xwe re wekî divê dîplomasî bî. Tu zanibê bidê û bistînê, tu zanibê mafê xwe bi wan bidê naskirin, bi alemê bidê naskirin bi zimanekî xweş. Lê tu xwe bêjî wela ez û kes tune, sîlehên min hene, miletê min heye, ceyşê min heye, tiştê min heye. Ev tişta jî di baweriya min de di dîrokê de hatiye tekezkirin, hatiye îspatkirin, bi ser neketine. Divê bi dirû bi dijmin re tu nerm bê, tu dîplomasî bê, tu wekî divê tektîkê te hebin bi dijmin re. Lê li hember wê jî divê pişta te hebe. Qeweta te hebe. Qeweta te ji gelê te, ji miletê te, ji hêza te, ji her tiştê te divê tu qewet bê ji dostên te. Gerek dostên te hebin pişta te bigirin. Gerek miletê te hebe pişta te bigire. Gerek leşkerên te hebe berevaniyê di ber te de bikin, di ber welatê xwe de bikin, di ber doza xwe de bikin. Yanî ne her tişt wekî dibêjin bi gotinan û bi hirt û hirt û bêlêwana me re Kanê bi ser kevê derbikê. Ewa carna jî tê gotin dibê bi dijmin re nerm be, bi dostan re germ be. Yanê bila têkiliya te bi dijminê te re nerm be, bide û bistîne, lê bi dostên xwe re jî germ be. Eva tiştî ew jî metelokek tê gotin û di cihê xwe de jî ew. Me bi dawî bû, ez ê gotina dawî, gotinek tey dawî hey dibêje diya Şiyar û lo bi kurtayî, fermo. Gotina dawî ez spasiya te dikim û spasiya temaşevana dikim û wan gotinê wan destê wan sax be. Ez dibêjim çiqa mero xwedî li hev derkeve, li zimanê xwe derkeve wê gelekî baş be. Dinya gelekî biçûk e, em giş mêvan in, dilê hevdû nehêlin, em hev re wek bira bin, wek xwişk bin, em mafê kesî nexwin, em zilmê nekin. Heta ji mero bê, mero li xwe xwedî derkeve, li welatê xwe, li miletê xwe, li zimanê xwe. Ji ber ku ziman nasnama me ye, cara dijî me got. Her merovik, miletik bi zimanê xwe tê naskirin û em Kurd jî elhamdulillah kultura me gelkî yanî germ e û pir e yanî. Heger em dolemend e, em pê em pê em pê serbilind in û em lê xwedî derkevin yanî gelekî baş. Û ez spasiya te dikim, mêvanê te dikim û temaşevana û xêr û xweşiyê de bin. Mala te ava. Mamoste Mustafa Hina. Spas ji mamoste Diya Şiya re û ji bo gotinên wê yên xweşik re. Silavê min jî ji hemû temaşevanan re yek bi yek, tek bi tek heye û ez nikanim navê wan yek bi yek bêjim û navê wan jî nabînim. Silavê me ji wan hemûyan re heye û ez bi hêvî me em di her katikê de, di her demekê de kanibin bi hev re bidin û bistînin û em hevdê wekî dibê bibînin. Û weke ez her car jî dibêjim eva jî min ji xwe re kiriye armancek yanê hêviya min ji her kurdekî ye çi li ba wî heye çi çêrok e çi metelok e çi helbest in çi tiştê di pêkenok in tişt heye her kes kanibê li ba xwe binivsînê eger bi xwe nikanê tomar bikê binivsînê bide dostikî xwe bide mirovekî xwe bide mamosteyekî ku bi ziman mijûl dibê bi kulturê mijûl dibê Bira kultura me winda nebe. Bila dîroka me winda nebe. Rastî yanî yek têkeve nav folklora kurdî, dîroka kurdî, kelepora kurdî gelekî dewlemend e. Ji her tiştî tu dixwazî, tu çi dixwazî tê de heye û dewlemend e. Yanî ne ne kêmtirî her zimanekî li dinyayê û zimanên derdora me. Û a didiyê jî hêviya min ji hemû kurdekî dil kurdhez û zimanhez heye. Ez bi hêvî me ku li zimanê xwe xwedî derkeve, ji ber zimanê xwe fedî neke, zimanê me em pê serbilind in, ne zimanekî lawaz û qels û kêm peyv e. Zimanê me gelkî dewlemend e. Em kanibin zimanê xwe biparêzin û bi astên zimanên cîhanî gînin û em wî bi pêş xînin. Ez hêvî dikim ku her malbatek, her kurdek Zimanê kurdî, zimanê dê bi zarokên xwe bide hezkirin, di malên xwe de, bi hevalên xwe re, li karê xwe, li dan û standinên xwe de bi zimanê xwe biaxive. Yanê carna ez dibînim kesek du kes bevdira bi telîfonê yan di nav hev de rûdinin û diaxivin bi zimanekî biyanî. Em çi bêjin, ez ne dijî zimana min helbet yanê ez xwezî ez fêrî hemû zimana bibama lê ez ji zimanê xwe bêtir hez dikim. Ez ji hemû zimana hez dikim lê bêtir ez ji zimanê xwe hez dikim. Ez zimanê xwe didim pêş hemû zimanan. Ez naxwazim tu ziman xwe li ser zimanê min re bibînim. Ev jî ez hêvî dikim ku kurdên me zimanê xwe biparêzin û ji ber we fedî nekin. Û bi zimanê xwe biaxivin, bidin û bistînin. Eva hêviya min e. Spas ji te re. Û ji diya Şiyar û hemû temaşevanên kanala te re jî. Komenta ji Amûdê jî ez diya Şiyar ez gelekî spasiya te dikim. Ku min te vexwend û tu hat û ev şîrovekirin te kir. Ji Efrînê jî mamoste Mistefa Henan rêz û silav ji te re spas. Spas ji bo we re jî serkeftin bin. Hûn sax bin, baş gelî temaşevana ra xelekek din hûn bimînin di xweşiyê de, spas ji we re. Şev xweş bimînin xêr û xweşiyê de. Xêr û xweşiyê de bin înşallah.